Ez Remezanim kurê Mam Pîro Hirûrî. Em ê li gundê Hirûrê jiyana me ya ser pişta dewara. Min du kerê tayîn ez dara pê tînim bo xwe, bo xelkê, kulî, giyay. Heve dê nanê ke me ber. Ez dê nanê xwe xwin û dero biçin em bêjinê gilalay diçin cûze kilo de weşînîn û de îne be. Me firo bide çê ke heta em tê. Gundê me gelekî xweş e. Sabrê min wî pê tê, bêhnfir heye. Hema dû tu bêjî enî xweş e. Bêje xwesta tem powîz e hemî fêqî çêt bid. Ji gûza, ji hinara, ji hemî tişta. Îskan merheba Îskan. Gûzek her bêrê wesa nabî ew jî hij bî pîj bî. Ev gelê gûzan e em dê em dê gûza pê weşînin. Bêjine vana cel. Ez ê nika li avê derbas bî. Gela biha jê ve ma çima kezano ez tirî hemî tiştan jê ve beriya. Dê werîsê xwe hilçine û dê robîn tiştên xwe lêkdîn û dê çine ve ma. Ya Allah. Ya Allah. Ne oldu? Yani o bir wî Ha. Hatta kevir koyuyorum sen kevir cibondaydı. Atımı sen gibi oldu. Xuda me halê me ev aven he delwa gûs weşandina tiriya hinarin şolê gundiya hejîrin yanî rehetî nîne. Bes asan pêt murtahîn Xweşkan li biheştê bi Xwedê. Gelek xweş e gelek. Hema hosa Rebbil Alemin bo me ragirî hema gel em pê murtahîn xweş e. Remezan tu çû te sehekê balazî me xefket xwe zehmet e. Bes xefkota binedî bes tu neketibî. Ya li pişta rezî xwe dê çîn sehekînê belkî ketibitê. Bila. Hindî zarar bik çi tu milkê me nehêl hindî zarar. Cemo hîvê Xwedê Xwedê tala bikit ya xêr tê. Dabro deşire de Hacı inşallah hacı. Başa bira. Evet. Bakın güzel kötü çelik olan hemen şu mersin. Yok. Öyle öyle. Di serdema Mezolîtîk de jî mirov. Babaket min xarice xwe tê bişerê. Bakım alıp bizim mekara. Gunaya heywanan ser bextê me. Doktor hûn dawê ji bo bîne. Berî zayînê yên 69an bajar di bin serdestiya Hûrrî, Mîtanî, Asûrî, Ûrartî, Şahnişîniya serdema Mîtanî, Med, Pers, Selevkosî û Parten de ye. Rastkirin bi rê û pêpelokên xwe balê dikêşin. Di nav wan de mîhrîcanê her tişt hatiye amadekirin. Ji perestgehan bigire heya rêyan, ji sarincan heya cih û gulbaran, ji. Ket ket ket. Hat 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 hat. Bata Ramazan. Saata wa. Camêra gelek neçim çin ses bîn dayê dibê here bi min evî tilî he bike. An bi me kurup bike bo pazî. Ez xêra dê bo xwe çim bo kurup dikim an tiriyê wan dê bo jêkim an dê serê wan ser re firînim. Do bê da qaydey wextê êxistinê do zererê li dor û borê wan nekin. Mesela hinar e, sêv e, hilîk e do zererê lê nekin bi xwe diêxin. Wî got spîndorê jî qîmeta xwe nema ştî berê. Hemû biko êk hîviyo dê jê kit heta dê mesela êxine erdî. Bo zivistan dê qet qekin bo sopê. Kes nakirin. Spîndar gelek û gelek ya bêqîmet bû. Hema êdî kesê nevên, êdî kes naçînin. Û mesela ke wexta ez çime ser spîndar an dar û barekê bilind. Yanî wesa bi min xweş e heşka jî li erdê. Wesa bi min xweş e wesa jî mirtah im. Erdê bilind ez berê xwe dime gundî erdê xweş. Çiya erdê mesela cihekî xweş bit ez berê xwe dime. Wekî siyahiyê an şekî wesa çite berê xwe dite. Ez gelek hecê dikim. Havînê alem xanya çêdikir te rê jî naçin hemî ciha. Haşê hizûrê li ser pişta dewaran e, li ser pişta kera. Tiştê malê pişekê bo min nexweş e. Bes mawadî ez gele gele hejê dikim. Camer bi xwe avayekî çêke xaniyekî an dîwarekî em mawadî pê dikêşîn. Li blok bi, remil bi, çîmento bi, asin bi, qelaba remilê em dikêşîn bi 300 hezara. Blok her bi 300 û 600 blok bi 300 hezara. Eke erdê biçekî dûr bit qederî deh deqo çarêkekî sê pênciya bi 400 a heta 500 a. Dema ciha xas min ê bû çêkirî bo zivistanê ez dadikime govê û xurfeke biçûk ji min re bû çêkirî bo alifê wan bo ka û ciha. Hosta û berhosta hemî ez. Min ê bi bloka çêkirî, piştê jî min ê bi bera çêkirî. Hema xwest min re bi wan her du dewara çêkirî. Ka çawa ez hişyara li çava xwe dikim, wisa ez hişyara li her du kerê xwe dikim. Û banê wî jî min ê ketot ya û min naliyonê bi ser daday. Ji ber befr û barana û rutûbetê. Ehmedo ronî sejara ronî. Olaya reîsî Ailê min mesela ew pawîzê gava medrese vebû dê çine Duhokê heta ku heyva pênc wextê ku medrese xilas bû carekê dê neve dev min Hirorê gundî heta medrese carekê dê vedibite ve wan sê çar heyvêt havînê yê li dev min. Ev dîmene gelekî can e. Pawîzê an zivistanê dor û bara diwariyê min femî tişa erda dibînin. Havînê biharê ne, biharê tişa erda min nabînin. Ji ber belgo dor û bara sêwasa min tişa erda nabînin. Bas zivistanê min femî erda dibînin. Çi cihê min vê min dibînin. Heqa bava min vê tu pir kiribû ne? Ne dê helbet. Firavîna me jî ki jajî masta hêken û nana û ça û Xwedê firavîna ku pê serbest ke bes pa me jî çêkirî. Ya Allah biz niha an hette. Ku me vî stranek zanî ba. Bes pa strana Sazodî nehate gotinê. Eve rehmetî baba min e. Ger rehmetî Mala Mistefa çûbû Rûsî. 14 salay mane Rûsî. Eve û Mihemedê me Necîbî ji bawariya hema bes du bi tenê çûbûn. Dayika min 92 emrê Xwedê kir. Baba min piştî hingê pênc sala ma 97 23 heyva sê. 97 emrê Xwedê kiriye. Ez ê van dora bar ke. Hoş. Ez ê bar kim dê bime mal bo rojê tehlî. Bo rojê de bafr û boran rojê tehliye nekin biçime. Hoş.